Li ser vê mijarê ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Yek Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS. Mamoste dema te baş be, spas ji bo amadebûna te. Roj bi roj nerazîbûna asayîkirina peywendiyan peywendiyên Tirkiyê bi rejîma Sûriyê re zêdetir dibin. Pirs di vir de ew e, piştî ewqas sal çima Tirkiye ev helwêst da û dixwaze peywendiyan careke din bi rejîma Sûriyê re vegerîne? Silav û rêz ji we re ji karmendê we. Ew bi xwe Tirkî di ezmakê de ye yanî krîzek wê heye mesela gelek rêker Erdogan wilo li xwe kir berê xwe da Lîbya berê xwe da Azerbaycan berê xwe da Sûrî û erdê Sûrî dakir kir. Li ser wê gelek dax hat kirin û li hundir şebiya Erdogan gelekî daket. Xwest ku tawîd bike karibe hinkî li pêş pozisyona Tirkî xwe bide xuyakirin û ez karibim încazat û tişt nabikim. Xwest ku sifakê çêke bi Sûrî re bixwaze lihevhatinekê bi Sûrî re çêke. Rejîma Sûrî jî malûm e tev got Rûsa dext ev dext li Tirka dikir dixwest ku ew Sûrî bigihên hevdû ji bo dextê li ser dextê li ser Emrîkana zêde bike û Rûsa dixwest ku Tirka û rejîmê nêzîkî hev bike bigihîn hevdû muareda Sûrî ve opozisyona Sûrî zeîf bike û tune bike û bihêle ku Tirk destê xwe jê bikişîne. Lê li vê dekê Rejîma Sûrî fêm kir, nas kir ku Erdogan di ezmakê de ye. Xwest ku meseleyê hîn tecîl bike ew zû bi zû pê nemîne hetanî ge întîxabatê wî çî bibe. Yanî mamoste eger em behsa helwêsta rasteqîne ya Tirkiyê bikin, Eger heye piştî Hezêranê, piştî ku hilbijartin hatin encamdan, ev helwêsta ku Tirkiye bang dike nemîne. Bi tenê wek te amaje pê kiriye ji bo CHP, ji bo opozisyona Tirkiyê vê helwestê distîne. Belê. Belê piştî wêne wê nema Tirkî wê ecêba wê wê xurtbûna hanê bixwaze ku bi rejîma Sûrî nêzîkî ev bibe. Ji ber rejîma Sûrî jî ana şirûtê ku li ber danîn eno divê tu ji erdê me derkeve gişî yanî tu erda Sûrî gişî derkeve. Ê muqabilî derketina wê tenê ji bo lihevhatinê tenê Tirk jî dibînin divê tişkî muqabil bistîne. Taban li vir Amerîka jî derbasî ser xetê bûye, Amerîka jî xwest ji Tirka re bide xuyakirin û divê tu neke nekeve vê sefqê bi rejîma Sûrî. Rejîma Sûrî yani ew xîta serhatî îlanîn. Ev rejîma nema nema çê dibe li musteqbil de teswîq bibe yanî îtîmad bibe. Di vir de Tirk jî Yani bînê muqabil çi wê bikişê ji wir. Yani divê tiştekî qizenc bike heta ku ji erda Sûrî derkeve. Wextê ku tişkî qizenc neke wê çilo jê derkeve û zû zû tebîa Tirka wilo ye erda ku dikeve zû zû jê dernakeve. Belê. Baş e mamoste tu bala xwe nadî ku yanî her du şert û merc zehmet in. Şertên rejîma Sûrî jî û yên Tirkiyê jî. Ku ev nîzîkbûn yan jî asayîkirina peywendiyan bi cî were. Ez bi nîvcî narê. Yanî ew bi xwe qenaeta min de ev mifte destê Meclis El Emin de ye biryara 52 24 a Mam Mutehî a Meclis El Emin divê tenfîz bibe. Yanî bedîlê wêna ne Soçî û ne Adin Astana û evana giştik ne wê ne bedîlê qerara a 22 54 bin. Mustehîl e bi bedîlê wana. Ew ew biryar here serî. Gava ew biryar here serî ji xwe re rejîma Sûrî xwe ji ber dide alî Rûsa jî dibîne ku noekî ji îtîrada wê li ser Cinêf heye no Cinêf noekî dijîtiya wê dike Tirk jî xwe dide viyalî viyalî û bi nihaya dê ew bi ji xwe ku ne ji wê nabe. Yanî ev biryar nereseyî rejîma miletê Sûrî gelekî wê tengayîk mezin di derbas dibe. Yanî emnî çênabe sa hel. Baş e. Mamoste Amerîka wê çi helwêstê yanî wek em zanin. Her bi red dike van peywendiyan ku asayî bibin careke din werin vegerandin navbera Tirkiye û rejîmê de. Helwêsta Amerîka wê çi be, wê çi karekî, çi bedîlekî ji Tirkiyê re pêşkêş bike heta ku ev em bêjin ev proje neçe serî? Ew bi xwe heger bawerî di navbêna Tirka û Amerîka de heba ya projek Emerîkî heye. Emerîkî dixwaze ji der Xerbî Furat û Şerqî Furat yanî ev her du aliya bi hevdu re karibe îdarek muşterek tê de peyda bike û çêke û ew îdara henê teban tabiê mintîqa nifûzê Emerîkî Tirkî be yanî. Belê. Tirk baweriyê bi Emerîkana naynin. Yanî dibînî ku ev proje here serî li cem wan a Tirk ji ber ku fobiya Kurdî li cem wan heye. Yanî hema mewzûê Kurdî çê dibe gelekî xwe ji tewazena xwe dikevin. Ditirsin ku li wê dikê korîdorekê Kurdî li wir çêbibe bikaribe di misteqbelê de tesîr di misteqbelê Tirkan bibe. Ji ber perçeyê mezin di Kurdistanê de Tirkî de ye û miletê pirtir di Tirkî de ye. Baweriya wan bi hevdu nayê. Yani Emrîkî dixwaze ev proje hanê gehere serî mesalehê leno Sûrî li cem Emrîkana û li cem mujtemeyê dewlî Sûrî teqsîm e ana muqesem e. Cinûb di alîkî de yê wesa di alîkî de yê qismek di destê rejîmê de wê bimînê wê qismek di destê sunne dimînê. Muarada a mu'tedil a sunne wê bimînê. Qismek a aliyê viyalî Idlib û menatiqê din di destê Mentiqa nifûzê Tirkî hesran be yanî ê Misra wan be. Mentiqa şerq û xerb jî ew dixwaze ku di destê yanî hikûmetek ew îdara kê bê şekilandin mentiqa nifûzê Emerîkî be û Tirk jî şirîkê wê nabin. Taban di vir de Ev proje mamosta Mihemed ev projeyê ku tu behs dikî ji kevin de yan nû careke din hatiye Hatiye holê. Beriya demekê Peymangeha Hêdson jî behsê kir ku Amerîka dixwaze her du rêveberiyan bike yek wekû Rojhilatê Feratê û Rojavayê Feratê. Ev bi xwe ev proje di serê Amerîka de zû de heye. Ana Amerîka dubare dike nuh kiriye. Dixwaze ku Tirka qaneh bike ino Di misteqbil de leno ew ew mexawifê Tirka Tirk jî gelkî şaş in. Mesela Kurdî xwe jê ditirsînin. Îro ne bi sibe mesela Kurdî ne mumkin e ku wilo bimîne wê Kurd bigihên tiştên xwe wê Kurd karibin bibin reqemek di mentiqê de sîwan Tirk razî ne razî. Lê gava ku dibin destê wek gotina Turgut Ozal got got gava ku ez heqê Kurda bidêmê çêtir e ku xelk ser min ferz bikin. Yanî ew bi xwe bibin şirîkê avakirina mentiqe Kurdî ku ew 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 ne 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 xeter bi ser wana. Yanî ana çi xetera Kurdistana Iraqê li ser Tirka heye, çi xetera wê li ser Îranê heye, tu xetera wê tune ye. Çima xwe ditirsînin? Yanî we heta hevqinde sal û xeyratê vî welatî xwarin îro hûn dixwazin û naxwazin miletê wê na bes azadiya xwe bibîne yanî. Yanî ew roj hûn ê bibînin, hûn ne ana bûn ê sibe bibînin. Ê Emrîkî ev muhawele bi Tirka re wê dike yanî. Ino em wilo bikin belkî ji me çêtir be ji bo ku em karibin dewra Tirk Îraniya bi xwe di mentiqê de zeîf bikin. Ino meselek din Îranê îmtîdada Îraniya heye Ewraqên Îranî keşif dibin ku hetanî hînekê di wextê Hafez Esed de keşif dibûyî Tewqeyekî ser 50 salî ku teşeyu'ê bihêle di hundirê Sûrî di xurt dibe mena ev mena ev miletê dinî sine û tu zane yanî Sûrî serê sedî not û pênc ji misilmanê wêna sine ne. Gelek spas ji bo Mamoste Mihemed Seîd Wadî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê li ser beşdarbûna te. Spas.